هەسەدە دامارێکی تەرۆریستên داعشê jê dike û kesekî girîng zaf dike. Cigirê serekê devera bi navê Wîlayet El-Şam e. Serkêşiya êrişên terorîstên Daişê li Hesekê kiriye. Terorîstê bi navê Xalid El-Şamî kî ye û erka wî di nava Daişê de çi bû? Hêzên Sûriyaya Demokratîk ragihand ku yekîneyên antî-terorê terorîstê bi navê Mihemed Saxir El-Bekir bi nasnav Xalid El-Şamî li Reqayê desteser kiriye. Hesedeyê got ku ev yek ji serekên Daişê yên xeternak e û risteka mezin duwarê êrişên terorane de gerandiye. Cîgirê serekê leşkeriyê devera bi navê Wîlayet El-Şam e, wekî ku Daeş jê re dibêje. Wekî serekekî beşdarî êrişa 2022yan a li dij zindana Xwêranê ya Hesekê bûye. Her wiha yek ji ber pirsên plankirina êrişên Daişê li Sûriyayê ye. Hesedeyê piştrast kir ku ev terorîst 8 caran di nava Daişê de birîndar bûye. Lewra rista wî girîng bû.